Silav û rêz, Cemal Koçerê Yekgirtû endam perlemanê Iraqê ku çendîn dewraya endam perleman e. Ev vinûke me hemiya dît li Bexda hikûmeta Bexda komeka gendela desteser kir. Birêjin wek heta nûke êvariye nêzîkî 40 kesan e û dê kêşî dê çîta seda û 120 û 200 a nizanim ji kale çi lê. Muhîm ev operasyona tekinê li Bexda bi cara êkê ye tê tekinê ji 2003 we ew karekê gelekî baş e û destxweşiyê lê dikin û hêvîdarîn bi zêtirîn wext li herêmê jî dest pê bikin berî hemîşka serokên van du hizba bigirin bi kur ve bi eyal ve hemî ve ji ber ku ew hemî gendel in û destê we di gendelê de. Vêre babetê min zêdetir ser Cemal Koçerî ye endamê perlemanê Kurd Iraqê ser lîsta Yekgirtû. Çavpêketineka wî min dît li Rûdaw nêzîkî 20-25 deqeka bû ser vî babetê li Bexdad axift. Camêrî gelek can axift, behsê gendeliyê li Bexda bi tefasîl kirin û tiştê wî ez bawer dikim hemî dirist bûn ser Bexda digotin. Wesa jî bo me diyar kirin ku Bexda daristan e. Bi rastî jî wesa ye, gotina wî ya dirist e daristan e û gendeliya li Bexda hey yanî sinûr nehêlayne. Lê li vêre bo min nîfaqa siyasî ya ehzabên îslamî derket. Taybetiya Cemal Koçerî ke kesekê minafiqekê siyasiyê îslamî yê direwîn ku îslamê bi kar tînin wek hizb, wek edatek, wek amarezek bo berjewendiyê taybet. Cemal Koçer tu 25 deqa nêzîkî tu 25 deqa li Rûdaw axiftî te êk gotin li ser gendeliya Kurdistanê negot. Te êk gotin ser babetê Gendeliya hikûmeta herêmê ev ji ev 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 ne ji 2003 were ev ji salê notê were heta nûke te negot. Ev ji roja hizba te dirust bî tu bîye yekgirtû te negot. Wesa diyar kir ku Bexda hemî tiştê lê heye û felen jî wesa ye û herêm Şama Şerîf e. Ev ye nîfaqa siyasî, ev ye nîfaqa ehzabê îslama siyasî. Lawa em dijî ehzabêt îslama siyasî ne, ji ber ku ew minafiqêt herêt mezin in. Bi navê Xwedê, bi navê dînî, bi navê Qur'ana pîroz direwan xelkê dikin. Direwêt mezin xelkê dikin. Çavêt wan diqiyayne bo herêmê, bes bo Bexdad vekirîne. Cemal Koçer te wesa ji ber kiribûn ka li Bexdad çi heye û çi nîne. Min tu li Dûkê jî tu yê Dûkê jê dibînî. Tu yê Hevlêrê dibînî, tu yê Silêmaniyê dibînî. Te boçî êk gotin negot. Hey minafiq. Hey minafiq. Rastî jî tu minafiqî. Êk gotin ser herêmê negot. Her wek ku herêm Şama Şerîf e. Ne gendelî heye, ne birsî heye, ne nebûna xedemata heye. Şama Şerîf e gelek alawa çi mişkîle nînin, îca Barzanî, Talebanî, Pajûn û Deşt e. Hindî hewa minafiqêt siyasiyet wekî Yekgirtûya Îslamî hebin û Komela Îslamî hebin dê halê vê miletê ew e bît. Îslama siyasî cersûm e, cersûm vayrûs e, vayrûs e nav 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 komelgehê de. Êkê wekî Cemal Koçerî sê dewre, çar dewre li Bexda nahêt êk gotin li ser wez'ê Kurdistanê biket ku hemiyê jî zanît. Bila te gotba eva li Bexda çêbî hîvîdarî li herêmê jî çêbibît. Êk gotin behsê herêmê nekir. 25 deqa axift êk gotin nekir. Û tu pêtrişme hemiya zanî ew genderiya li herêmê te kiriye ka çawa ye. Bes te berjewendiyê xwe tu diparêzî çunku tu jî biznismen î. Te jî biznisa heyî. Nebêje ez ji aîlekê zengîn bûm kevin da. Nexêr berî notê te çi nebû. Berî notê te çi nebû. Heta yekgirtû çê nebûyî te çi nebû. Piştî yekgirtû çê bûyî tu yê zengîn bûyî. Tu yê bi yekgirtû zengîn bî. Tu yê bi îslama siyasî zengîn bî. Îslama siyasî. Îslama siyasî ew dikene hizb bi navê dînî hîn berjewendiyê xwe yê şexsî diparêzin xwe dewlemend dikin. Îca nimûnezê nimûneyên wekî Cemal Koçerî di nav me de gelek in. Gelek û gelek in. Bes hîn ne ji Xwedê ditirsin, ne hewa barî bi dînî heye, ne hewa barî bi heşt û cehenema heye. Hîn baş yê yariyek xwe dikin û hînê dizanin xelkê me jî xişîm e. Bi navê dînî û îslama te malê dîf hewa kevê dengê xwe de te hewa. Cemal Koçer alem neaxişî me. Alem zanî tu yê çi dikey û hizba te we çi diket û hînê çi dikin.